Gel berêz Hamid Qasim pisporê karûbarên Yemenê ku ji Sanayê pawekê rasta xwe dê gel me de bû. Berêz Hamid gelek spas ku hûn gel me dane. Egerên girtina Babulmendeb yanê nêzîk bîne ev hereşeyên Hûthiyên Yemenê dikin yan jî dîsa jî weke ka çawa piştevanî kirîne vê carê jî bi vî awayî piştevaniya Îranê dikin. Navê Xwedê mezin û dilovan cejna we pîroz be. Wek helwesta Yemenê yan jî Ensar û Ensarullah derbarê şerê di navbera Îranê û Amerîka û Îsraîlê wek hûn dizanin Yemen niha heta niha xwe derbasî nava vî şerî nekiriye û çavdêriya şer dike û van bûyerên ku niha diqewimin dişopînin heta niha Yemen jî heta niha xwe ragirtiye. Heger Yemen derbasî nava şer bû bi awayekî rasterast yan jî ya derbasî nava meydana şer bû bi rastî wê wê demê wê ragihandineke fermî hebe ji bo ku derbasî nava şer bibe heta ez dikarim bêjim heger Yemen derbas bû tenê ji bo ji bo piştevaniya gelê Îranê ye heger dewletên Rojava yan jî dewletên Deverê jî der piştevaniya Amerîka û Îsraîl kirin wê demê jî wê Komara Yemenê derbasî nava şer bibe veya mercên Yemenî ne. Wê demê jî wê hêzên Yemenî operasyonên xwe encam bide. Lê heta niha di dema niha de Ensarullah nabîne tu pêwîstiyekê nabîne ku devlî nava vî şerî bibe. Ev yek jî tê wateyê ku Heta niha Amerîka û Îsraîlê heta niha jî Komara Yemenê heta niha xwe ragirtiye û tevlî nava vî şerî nebûye lê lê Yemen di amadebaşiyê de hêzên Yemenê di amadeşiyê ne heta ku piştevaniya Îranê bike. Ensarullah jî niha Di nerîna min de di vê dema niha de heta niha derbas nebûye û derbas jî nebûye. Bo nimûne Hizbullah Lubnanê bînîn her rojê yekem da êdî beşdarî şerê bûn û piştevaniya Îranê kirin. Sedem çi ne Hûsiyên Yemenê nakevine di nava meydana şerê de? Yanê tu jî dibêjî hazir in bes pa neketîne di nava şerê de bo çi? Yan jî dê kengî bikevine di nava şerê de çi egerekî de? Helbet wek Hizbullah cuda ye ji me yanî ew heger heger danûstandina ber Amerîka û Îranê de hebe Hizbullah jî wê di nav de xwe bigire. Lê li Yemenê û Ensarullah cuda ye ji ber ku dizanin wek ku dizanin niha li Yemenê heta niha xwe ragirtiye lê heger dewletên Rojava û dewletên herêmê piştevaniya Îsraîl û Amerîka kirin li dijî Îranê wê demê wê Yemen tevlî şer bibe. Wê Ensarullah li Yemenê Hûsiyên Yemenê tevlî şer bibin û piştevaniya xelkê Îranê bikin di vî şerî de lê heta niha Îranê bi xwe dikare bergiriyê li xwe bike. Heta niha Komara Îslamî ya Îranê bergiriyê li welatê xwe dike, li xelkê xwe dike li dijî êrîşên Îsraîlê û Amerîka. Di wê dema ku em bibînin ku Komara Îslamî ya Îranê lawaz bûye yan jî nikare bergiriyên xwe bike û pêşhatên nû jî Ensarullah amade ne piştevaniya xelkê Îranê bikin, em ê hemahengiyê li gel Komara Îslamî ya Îranê bikin. Ser lawazbûn yan jî pêziya êdî hêzên Îranê yanî hîç peywendiyek nêvbera Hûsiyên Yemenê gel Sopa pasdarên Îranê hîn hest pê dikin hebin yanê wana bi xwe jî daxwaz jê kiribin carê pêtivî nakit ew beşdarî şerî bin. Wek min ji te re got biryara Yemenê biryareke serbixwe ye. Heger. Me dî ku êrîşa Îsraîl û Amerîka ji aliyê wan welatan ve hatin piştevanîkirin wê demê wê Komara Yemenê derbasî nava şer bibe wek hûn dizanin heger Niha niha Yemen Yemen biryarek biryara wê ya serbixwe ye bi tenê ye bi li hêviya pêşhatên nû ye lê em dibînin pê ki niha Îranê gelekî xurt e bi hêz e lawaz nebûye dikare bergiriyê li xwe bibe lê careke din jî min got wek min got Yemen û serkirdeyên wê hemû amade ne ji bo ku bergiriyê li Komara Îslamî ya Îranê û xelkê wê bidin, hemahengî di navbera hemahengî di navbera me û Komara Îslamî ya Îranê de heye, ez karim bêjim em di amadebaşiyê de ne, kengî ji me hate xwestin ku em tevlî vî şerî bibin, piştevaniya Îranê bikin, Ji bilî aliyê Îranî, taybetî jî eger daxwaz bête kirin yan ne, aliyê Siûdî hîç daxwaziyeke ji berpirs Yemenî bi taybetî jî Hûsiyên Yemenê kiriye ku tevlî şerî nebin. Çikî renge êdî pirsgirêk û alozî vêca di nêvbera Yemen û Siûdiyê de çêbin beşdarbûna vî şerî. Na na. Ne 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 daxwaz ji Siûdiyê heye û ne jî ji Îranê jî heye. Ji ber ku biryara me we ku Yemenê biryareke serbixwe ye û em gel pêşhatan e. Pêşhat çi bê kirin? Pêşhat bi dilê me bin em tevlî vî şerî nabin. Ne bi dilê me bin em ê tevlî vî şerî Yani çi pêşhateke bi dilê we ye bo nimûne bi dilê we bitîn beşdar nebin û bo çi hîn beşdarî şerî bin bo yani yani pisyar ev e. Bo çi hîn dê piştevaniya Komara Îslamî ya Îranê kin demekê de welatê dî hemî bêdeng bîne evin heta dostên Îranê bi xwe jî bîne ew yê pês. Ji bo piştevaniya serkeftina xelkê Îranê, gelê Îranê, gelê Îranê wek hûn dizanin heger gelê Îranê kete metirsiyê de nikaribe bergiriyê em ê tevlî vî şerî bibin. Dema em dibînin ku gelê Îranê lawaz bibe em ê tevlî vî şerî bibin. Lê niha em dibînin gelê Îranê gelekî xurt e, bi hêz e, bergiriyê li xwe dike. Niha ez vê baweriyê de me pêwîst nake ku Komara Yemenê tevlî nava şer bibe. Lê me dît pêwîstiya wan bi bi piştevaniyê heye. Em ê ji bo piştevanî û parastina vê sîstemê rejîma Îranê em ê Amade ne bergiriyê bidin em ê bi erkê xwe rabin ji ber ku ev ya erkekî niştîmanî ye ku em piştevaniya Îranê li dijî Îsraîl û Amerîka bikin wek hûn dizanin hege em Babil Mendib jî di jêr kontrola me de em dikarin Baş e. Em Ji te behsa Babil Mendeb kir. Heta çi rade bi taybetî jî hêza Hûsiyên Yemenê çiyan de ye Babil Mendebê bigirin beramberî êdî ew metirsiyên ku li ser abûra cîhanê dirust dibin ne bi tenê ji bo welatên navçeyê belkû ka çawa êdî Hurmuz karîgerî hene Babil Mendeb renge hosa zêdetir jî hebin. Dê şêp hêza xwe gerwa Babil Mendebê bigirin karteka fişarê bi kar bînin. Tekez Ensarullah hêzeke wê ya xurt heye, dikare Babil Mendib bigire û ji bike jêr kontrola xwe de. Wek hûn dizanin di dema dawî de jî Ensarullah li 40 deryaya Sor be, li deryaya Ereb be hemû jêr kontrol û çavdêriya wê de bû. Hêzeke wê ya xurt heye dikare Kontrola van devera hemû bike, çi ji aliyê serbazî be, çi ji aliyê sivîl be. Niha heger wekû dizanin Komara Yemenî nehişt ku nehişt ku Deryaya Sor ji aliyê ji aliyê keştiyên Amerîka ve were bikar anîn. Ensarullah xwedan hêzeke mezin e, dikare Nehêle ku ti keştiyên tu welatekî derbasî nava Babilmend bibe heger ew nexwaze ne bi dilê Ensarullah be. Baş e. Kurtî kurtî eger bersiva min bî ji bilî ji bilî hewlên berfirehkirina şerî ji aliyê Yemen û Hûsiyên Yemenê ve. Hêj danûstandinek bo nimûnet nêvbera we. Gel berpirsên welatên Kendavê ew welatane heye evên ku şer li ser berdewam ji aliyê Îranê ve bûn û mîna pirêka danûstandina şer bête rawestandin, deriyê danûstandina di nêvbera Amerîka û Îranê de bête vekirin. Derbarê danûstandinê di navbera Ensarullah û dewletên Kendavê heye, ew jî bi navbênkariya Seltenet Umanê ye. Berdewam pêwendiyên me li gel wan hene, ew jî Berêz Hamid Qasim pisporê karûbarên Yemenê ji Sanayê di gel me de bûn. Spas bo te ez axiftina te bibirim ku memnûn hîn di gel me de ne.